bûya. Pir şabo bû me qe me. Çanda te xweşik e. Em 90 sal e pir şabo bûye. Li Kobanê çanda girêdana şerê gelekî navdar e û ji destpêka dîrokê heta roja îro ev çand hatiye parastin. Him di şahiyan de û him di şînan de ev şer tê bikaranîn. Em ji bîr nekin ku li gundê Tilêjbê yê girêdayî bajarê Kobanê heta niha dayikeke derdora 90 salî ev çand parastiye. Destpêkê silav ji te re yadê çiqas te xwe kîbar û bedew kiriye. Ji çend saliya xwe ve tu vê kofiyê vê şerê girê didî? Ez heya dimirim donûynim ne tê bere heya dimirim şerê xwe donûynim. Her ku yek qetê yekê dikirin. Welo milet wî kî ser re girê ez bîm xwe ji xwe re girê bûm. Ez xwe hû bûm. Qîzik bûm me ku min xûnto dost xwe bi xwe hû bûm. Tu çiqas ji şerê hez dikî wê girêdanê çiqas hû bûye? Ez pir jê hez dikim donûynim. Zemaneke dore hî hefla ke çiyê dikin xwe çiyê dikin. Xelkî Kobanê û qeynogî ji xwe re kirîne dorin bîne hineke bînê te a jê re girê bibin. Mo herî sa nizane ji xwe re girê bê. Danê xwe qolo ye. Qolo ye. Bi min qolo ye. Hinek dikine doyê xwe dorê û filanê ji me re girê de em nizan girê bin. Ez ê xwe bi xwe ji girê bim. Wela tu jî hatî yadê. Wela. Yadê niha xelk di şahiyan de vê didê serî xwe. Tu hero didî serî xwe va cilan ji xwe danaynî. Sal wanî. Ê me her sal wanî. Ez ê xwe donûynim. Sibê tu ji xew radibî kofiya xwe girê didî. Erê. Tu ji van nifşê niha re çi dibêjî? Bira cilê xwe çi tonî bin? Xwebînê min ê kurdî cilê kurdî li xwe kin. Çira xwe wanî dikin? Bi wan xweş e. Belê gelek spas ji bo te yadê dayika Zîn ya 90 salî ku te heta niha ev çand parastiye. Her çiqas sal derbas bibin jî wê her tim dayikên Kurd xwedî li çand û kevneşopiya xwe derkevin. Bedewbûna dayikan, çanda dayikan heta niha li Kobanê parastiye.